Were melal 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 Wîle dayê melarîne Were tiyê ji wan çavê belek Stêrkê bixwîn Wîle dayê nebarîne. Were lawê te şehîd e, şehîdê welatê şêrîn e. De bira çavê te li rêka dûr, li qebra kor qene mîne. Ax melol melol, wîle dayê melorîne. Dayê min got kula welat li pirgirane Wele koka dilê me şewitî serê dila li kultê dane. Gelê birawine tev dizanin rêka welatê şîrîn de çûye keç û xortê Kurda wele ne bi seda lê bi hezaran e. Ax melol melol wî lê dayê melorîne. Ax melol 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 Wî lê dayê melorînê Tu yê ji wan çavê belek stêrkê bixwîn Wî lê dayê nebarînê. Dayê min got me welat lej nû ava kin. Demê bi zanîn û xwendin û kar kin. Were me li dinyayê te bela kin. De belkî Xwedê me aşîtiyê nav gela kin. Ax melal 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 melal. Wî lê dayê melorînê Tu yê ji wan çavê belek stêrkê bixwîn Wî lê dayê nebarînê. Belê, bi hezaran stranên dengbêjî dema ku tê guhdarkirin, hûn jî baş ku lê guhdar bikin hûn ê bibînin kî ew kilamên ku tên gotin kilamên dengbêjiyê bi piranî bi devê dengbêj re hatiye xwendin. Lê belê em bêjin civaka Kurda de ji ber ku Jina hinek dîtirek em bibêjin wek hêla şermî an jî hêla ji ber pêkûtiyên ku nêva civakî de hinek zêde bûn, nekarîn em bêjin bi awayek azad, bi awayek dilxweş ew kilamê ku difikirîn, ku digotin û belavî her kesî dikirin lê nêva civaka xwe de nedikarî bixwîne. Ji bona wê jî gelemperî dengbêjên mêr Hinek dîtirek ev kilamên ku bi devê dengbêjên jin hatî gotin ya da dayikekê hatî gotin bi digot û bi wî awayî ew dengbêjî belavî bi her derî dibû. Bi sedan mînak hene. Tu gelek gelek wan mînaka ku mirov bîne bîra xwe de mirov wisa bêje em danin ber hev yek, du, sê, çar gelek gelek mînakên cudatir hene. Em ê vê mînakê niha ji mêvana xwe bipirsin. Em ê hinek jî wê bidin naskirin. Dayikek hêja heman avayî dengbêjek gelek hêja ew ê li ser ekranê we be. Dayika Aqîde vê hefteyê li mêvanê ekranê awazên zêrîn e. Em niha berê xwe dinê em dibêjin tu bi xêr hatî. Kerem ke tu xêr hatî ser sera ser çava hatî. Ser çava baş e. Gelek sax bî spas dikim em başiya we dixwazin. Em gelek kêfxweş bû ku piştî demek dirêj car dî me dengbêjek jin xist mêvanê bernameya awazên zêrîn. Em hinek dîtirek hinek rewşa te, hinek halê te, hinek dîtirek te nas bikin ew ê gelek baş be. Ez navê Maqîde ye. Belê. Ez bi eslê xwe Bekirî me. Serçava. Ji gundê Revetê me Bekira gundê Revetê. Gundê Revetê girêdayê Qoz dixe. Cadên Hezo. Hezo jî li çaka Batmanê ye. Ez vêga bi xwe li Batmanê dimînim. Ev demek dirêj e tu Batmanê dimînî an? 30 sal heye em Batmanê. 30 sal Batmanê. Jiyana. Batmanê an jiyana em bibêjin cihê ku tu jê hatî xweştir bû. Em hinek wisa bêjin dê çawa ji me re bibêjin. Wallay gund daha xweştir bû. Gund daha xweştir bû. Gund meriv daha rehet bû meriv. Niha ez vê tiştê dibêjim bajar her ku qerebalix dibe hinek dî jiyankirina wê zehmet dibe. Erê. Taybetî ji bo însanê berê hîn zehmettir dibe. Çunku ew hinek dî tirk elimîne nava xwezayê de jiyanek daha wisa bi rehetî daha bi sekinî. Bajar pir qerebalix e, deng pir zêde ye. Em bibêjin di her awayî de mejî dilê insana re hesis dike. Erê rast. Ji bona wê jî mirov gelek cara bêriya gunda dike, bêriya jiyana gunda dike, bêriya xwezayê dike. Em hêvî dikin ev pêk were artık demê pêş de. Yani ev daxwazê ku dilê insana de heye tenê dilê we de nemîne. Hinek dîtirik vê bi cih bînin. Wek dîtirik em bijin deka qîda evelê Dengbêjiya te te bi kî çaxê dest pê kir? Çi bî sedem te dest pê kir? Çawa dest pê kir? Hinek dikarî ji me re vebêjî. Dengbêjiya min ji zarokî ve. Belê. Ez karim bêjim 11 12 salî. Belê. Min ji bavê xwe hîn bû. Bavê min dengbêj bû. Bavê te dengbêj bû. Navê wî? Navê bavê min Hecî Delo ye. Hacî Delo. Hacî Delo. Vêga rehmet kiriye. Rehma Xwedê miriye ve lê be. Bavê min dengbêjekî zaf zane bû. Di hingê de teyîf tune bûn. Radyo tune bûn. Xelkê li mala xwe digot. Bavê min şivantî jî dikir. Şivantî dikir em pê re çûne çolê em jî pê re çûn ber heywan. 11 12 salî bûn. Bavê min hema ku biçiya pêşiya heywan cîkê rûnişta digot. Gava ku kilam digot disekinî jî Pişta gundê me çiya bû. Meriv digot xê deng ji vî çiyayî tê, deng ji wî çiyayî tê, du hev sê hev dibêjin. Dengê olan dan. E, deng wisa ewk dibû. Belê. Wisa li me jî tesîr dikir. Ji zarokî ve min jî digot ema min li ba bavê xwe şerm dikir bigota. Te qet cem bavê xwe gotiye stran? Na. Te hîç negotiye em jî. Bavê min wextê nexweş jî ket, bi nexweşîna xwe de jî ji xwe sê meha dewam kir. Belê. Gola û gosa ji xwe re kilam got, ji me re em tev li dorê bûn. Got ez ê bimirim, got ev kilam tev min re herin, got yek ji we xwe hîn nekir. Got ewî jî di zemanê xwe de înca got zemanê berê. Got ku jina kilam digot, got pir xweş bû. Got min dixwest yek ji we hîn bibe û bigota min lê guhdarî kira ka hûn çawa dibêjin. Min got bavo tu çi dibêjî ez jî zanim. Bira mereq neke, bira dilê te nermîn. Got ka bêje, kir nekir min şerm kir ez bêjim. Min nikar bi qarşî da bêje ê berê me eyb dikir. Erê rast e. Ew hinek li gor berê û li gor îro em bijin ew eybî, şermî hinek rabûye an hê berdewam dike? Wala tev jî rabûye. Rabûye. Hêdî jin bi daha rehettir dikarin strana bêjin. Daha rehettir dibêjin. Min ji ewil de jî zanibû weka 11 12 salî re min digot. Ema ev deh 15 sal e ez dibêjim yanî bi civata de bi çiya deh 15 sal ez dibêjim. Vêga jî bila ji piçûkayî de min tenê digot, vêga jî gava tenê dimînim îndî li min tesîra min tê ku ez dibêjim. Gava tenê dimînim wisa ez ji xwe fehm dikim, dengê min tê min, ez ji kelîmeyê xwe fehm dikim, wisa rehet dibêjim. Zehf gava ez feraqê xwe dişim, ez ji xwe re xêr dikim. Were were wer Xelîlo lo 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 Xelîlê Xazî Xelîloy Were min got hêsîrî Evdalê lo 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 Belengazî Xelîlo. Êra çima nayê keça mîrê xwe naxwazî Xelîlo oy Xelîlo ax loy wez delîloy. Xelîl heyra min got daran hewşa mala bavê min da dar qawaxe Xelîlo. Welê min got binî da kokê la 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 serî da şaxê Xelîlo. Xwezla dilê min a wî evdî wî îsanî ku qîz dost e dê ji ra taxê Xelîlo oy wez delîlo. Xelîl heyra min got çi dareke la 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 di hewşa me da Xelîloy. Were sêv hêşîn bûye di hinga binga la kewna xwe da. Bira Xwedê Teala hasil bike miradê mirad xwaze. Belkî Rebî biqedîne miradê min û Xelîlê Xazî li zojanê jorî nav li hêf û doşekê qedî feda Xelîlo oy Xelîlo ax loy wezdêlîlo. Mi got were wer Xelîla la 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 kurê amê Xelîlo. Bira mala me bi xulama bejna zirav xulqê şîrîn lêvê tenik weka şekrê Şamê Xelîlo. Wele min sand xwariye zê nadim terka Xelîlê Xazî heta gawir bajo serî Îslamê Xelîlo oy wezdê lîlo. Malbatek em bijî çawa ne nêzîkatiya wa Be yanî ji te re dibin alîkar ji bo kî tu rehet bikaribî bi stranê xwe bêjî? Na bêga zarok tev zarokê min tornê min tên êvara dibên dayê bêje ew jî dûra min rûdinên em dibêjin. Ê pir xweş e. Em tev bi hev re ji xwe re dibêjin îndî ew jî ji min re ew dikin dibin destek. Xwezî em bêjin her malbatek me de rewşek bi vî awayî hebûye. Tornê vêga di hev keçik hene biçûk in neh deh salî ne ew jî zanin dibêjin. Belê. Stranê tu xwe dibêjî hene yanî bêyî ku te ji dengbêja girtî te xwe çêkirî. Hinek stranên vî awayî jî hene gelo? Heye stranê min jî hene. Min yek ser Şengalê çêkiribû. Wextê wisa malê wan xera bûn, ketine van dera, li erdê radizan, zarokê wan perîşan dibûn. Hina digot zarokê me li wir maye, hinka digot bavê min kuştiye, hinka digot birayê min kuştiye. Wisa ez weka sê çar sala jî wisa dayîk li gorî ku ez dayîk bûm wisa tesîra wan zehf da min. Ez zehf bi wan êşiyam heta di sê sal jî qediya wekekî însanekî bi şox bibe bi xwe va nê. Li min wisa bû. Wisa min wan dîtibû. Jinik hat got zaroka min li wir maye. Çû wir got zarok hatiye Batmanê. Zaroka sal û nîv. Zaf ku me li wan gudarî dikir me zêde dêşiya. Ez jî hatime malê wisa min ji xwe re feraqê xwe şûşt. Mala me jî qarşê parqê bû. Ema wisa min li wan rênî û feraqê xwe şûşt min kilamek ser wan çêkir. Te kilamek ser wan çêkir. Çi ferman e ax lê dayê çi dewran e ax lo bavo çi ferman e ax lê dayê çi dewran e heya kîngê wê wiha be Zilma duşmin ser me rabe Heya kîngê wê weha be Zilma duşmin ser me rabe Li Şengalê bû ferman e Neyar hatî bê îman e Li Şengalê bû ferman e Neyar hatî bê îman e Hemî girtin, hemî kuştin, dê weledê xwe berdane. Hemî girtin, hemî kuştin, dê weledê ji hev qetiyane. Ax lo bavo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilma neyar ser me rabe. Li Kobanê bû heware, neyar hatî gurê hare. Li Kobanê bû heware, neyar hatî gurê hare. Hemî girtin, hemî kuştin, xera kirin cî û ware. Hemî girtin, hemî kuştin, Xera kirin cî û ware. Ax lo bavo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilma neyar ser me rabe. Çûm Kobanê qet li xwîne, hemî laşê bê serîne. Çûm Kobanê qet li xwîne, hemî laşê bê serîne. Dê û xweyê wan tenîne wan nas bike ji wê rê lîne. Dê û xweyê wan tenîne wan nas bike ji wê rê lîne. Ax lo babo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilmane yar ser me rabe. Ax lo babo çi ferman e, ax lê dayê çi dewran e. Heya kîngê wê weha be, zilmane yar ser me rabe. Yanî dengbêjî hinek afirînerî ye li gorî min. Yanî dengbêjên berê jî hinek bi vî awayî hinek xwe didan naskirin. Yanî em bibêjin dema bûyerek çêdibû nêva civakê de, şerek çêdibû, evîndariyek çêdibû her weke dîtirik dengbêja ev hinek dikirin stran dikirin malê civakê. Ji bona wî jî eslinde bibêjin muzîka kurdî, hunera kurdî hinek jî bi vê sayê xwe pêş de biriye, hinek mezin bûye. Dengbêjên me jî divê hinek vê afirîneriya xwe berdewam bikin. Niha rewşa me, roja me îro de sanki ez dibêjim dengbêjên me piranî bi kilamên berê dibêjin, xwe jî dibêjin ema tiştê nû hinek dernakevin holê. Hinek wê hêlê de ez wek kêmasî dibînim. Tu tevlî min dibî nabî ez nizanim. Rast e. Em hêvî dikin hinek tirk ev rewşî wek mînak piçek dîtir pêşengtiya vê karî bikin. Dema ku stran du stranên nû hîn û xwe bi keda xwe hûn biafirînin ew ê bibe mînak ji bo gelek kesa gelek kes dîtir jî Yê va strana bikaribin bi rehet bistrên an jî bûyerên ku civakê de tên jiyankirin yê bikaribin bînin ziman. Em wê hêlê de serkeftin dixwazin. Tu wekî dî niha bi gelemperî jiyana xwe malê berdewam dike ez bawerim. Erê. Ez vêka li mal im zarok e. Wekî dî tu karên cudatir tu nakîn. Na. Civata te got ez cana dibêjim niha civatên ku tu çî tevlî dibî mesela bijîn Wek sazî her weke dîtir cihê bi vî awayî ne an bi tenê serê xwe hema hinek gazî hewa bikin hûn çîn dibêjin û tên. Wisa gazî vekir berî 4-5 sala xelqa vî meşxura got. Belê. 4-5 heb dem. Mala gel em bêjin. Mala gel. Me li wir çend cara gotiye. Belê. Tenê ji xwe re gava misafirê me tê naskirî bin em ji xwe re Car dî em dibêjin. Rûdinê em dibêjin. Gelek xweş e. Gelek xweş e. Em êvî dikin hinek dîtirk jî ev xebatên bi vî awayî berdewam bikin. Yanî nava civaka me de divê her her malbat nava mala xwe de bikaribe vî xebatî rêve bibe. Yanî her mal dema ku zarok li hatin dora mirov civiyan vê hezkirinek di nava we de çêbe. Yanî ew xwe bibêje ku kaş min re stran bêje, kaş min re kilamek bêje. Eger ku ev were gotin. Zarokê me vêga wisa dibêje. İşte ew çêbe em bawer dikî çanda me gelek pêş de biçe. Me jî ji bavê xwe re digot ji me re bêje, vêga zarok jî dibên ka ji me re bêje. Ev çand bi vî awayî pêş dikeve, bi vî awayî xwe mayînde dike. Em hêvî dikin ev berdewam bike. Ji dervî vê tiştek ku tu cuda bibêjî ji me, tu bînî ziman, daxwazî, bangawazî ya te ji bo em bêjin kesê me temaşe dikin heve gelo. Na sax bî ser çava hatî. Peki em bibêjin. Zaf memnûn bûm we me. Em jî gelek keyfxweş in ji bo me tu kirî mêvanê vê bernameyê. Em bibêjin Dengbêjên jin yê ku berê te guhdar kirî hebû an tenê em bêjin bavê te tenê hinek bandor ser te kir te dest bi dengbêjiyê kir û te berdewam kir? Min tenê pêşî bi zarotî min ji bavê xwe kir. Belê. Piştî hingê Eyşe Şan derket, Meyrem Xan derket. Belê. Gulîstan derket. Min dengê wan jî dî daha Ez geş bûm. Daha geştir bûyî. Bi vî awayî ye zaten eger ne wisa bî geşbûyîn çênabe vê hinek hevdu re bibin alîkar heta geşbûyînek derkeve holê. Em hêvî dikin ev hinek dîtir geşbûyîna xwe em bijin aliyê muzîka kurdî hunera kurdî de jin hîn bêhtir xwe bidin nîşandan. Yanî mabesta me jî armanca me jî ev e. Destpêka bernameyê de min tiştek got. Min got îro stranên ku dengbêjî tên strên piraniya wan Bi devê jina hatiye gotin. Lê belê mêr dixwînin. Jina kêm gotiye, nekarîne bêjin nêva civaka de. Jin derd dibîne, jin êşê dibîne, jin zilmê dibîne, jin dibêje. Ji bo ku ew baştir dibîne, ew baştir dikare bîne ziman, baştir dikare ava bike, baştir dikare wê êşê bîne ziman, bêxe stran, bêxe kilam, bêxe çîrok. Hinek rastiyek bi vî awayî heye. Ya em gelek spas dikin ji bo tevlîbûna te bernameyê. Sax be ez jî spas dikim. Tu her dikim mîvanê xwe. Yani em hêvî dikin dayikên me mîna te yê ku stranên dengbêjî dibêjin, distrên ew jî bi awayek rehet derkevin. Xwe bigihînin me, em jî xwe bigihînin we bi hev re em bikarin bernameyên bi vî awayî xweş li dar bixin. Carek dî jî em serkeftinê te ji bo jiyana te dixwazin. Bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê dayika Aqîde êxistmêvanê ekranê we bernameyek xweş borî. Em hêvî dikin hemû dayikên me jî heman avayî kêfxweşiyek û şanaziyek xweş ji me girtîbe. Heman avayî bangawazî ji bo hemû dayikan, ji bo hemû jinên dengbêj tiştê ku hûn dizanin hebe bila bi tenê were nemîne. Bikin malê civakê çimku çand, hebûn, nasname bi civaka mirov re xweş e. Hinek dîtirik vê daxwaziyê em bernameya Awazên Zerîn ya vê hefteyê jî dawî dikin, bimînin xweşiyê de. Lo gula dînê Ez ê rabim dav û delingê Lo xelkê şînê Ez ê qesta bajarê Stenbolê bikim Lo bi lezînê Ez ê destê textê Siltan Evdilhemîd bigirim Lo bihejînê Ere heqê min û Hecî Mûsa Begê tê der Eger nê der ez ê hevde welê qiralê ecnebî tevî dewleta Elî Osman lo bi xwe bihesînê. Hecî Mûsa Begê divê lê lê gulê lê te ez xapandê. Te deşt û zozan lê wez gerandê. Te hevde werê qiralê ecnebiya tevî dewleta Elî Osman lê me hesandê. Gulê divê Hecî Mûsa Begê Beslimê de la Beslimê de Nava taximê sîngo berên bûye wek qeşayê la wek cemê de oy. Gule divê Hecî Mûsa Begê ev ya erdê lav esîmanê bi sandxwarî bi Încîlê bi Tewradê bi Zebûrê la bi Quranê tiyê serêm jêkî. La bi qamanê tiyê zimanê jêkî La bi dûzanê tiyê diranê bi bikşînî La bi kelbedanê tiyê çavê min derînî. Ela ta nevîdanê Gula fila sand xwariye ticar û ticar Serê xwe denîne ser cî balgiyê mêrê Ela bi Silmanê oy. Hecî Mûsa Begê divê lê lê gulê. Lê dil waswasê Zozan xweş e li Bîngolê li Xinûsê Lê li Sêwasê Eger ji eyva bav û birayim êl û eşîrê min ê giran neva Min ê ji bo xatirê gula fileb girta 50 ra rojiya mezin Lê tevlî pasê. Gulê divê Hecî Mûsa Begê Beslimê de la wez gunê me Ez axçîkim Kemal Sazêm la bafilê me Wele nava min û te da sala 101-ê ve dîsa ez kor û paşmanê. La dînê xwe me oy. Hecî Musa Begê dibe Cezayir bego birawo Muşawiran lo li qiraca Wele baş bazirgan tê lo nadibaca Gidî bidî xatirê Xwedê û pêxembera gazin û loma ji min nekin. Wele nava taximê sîngûberê gulafile ji min re çêtir e 125 keçikê lo me kurmanca. Gulê divê beslê me de lo beslê me de nava taximê sîngûberê bûye wek qeşayê. Lawek cemedê. Lê wezê çûme pêşiya wan ê çêvana min ê guhon guhon xwe dê kir. Ez ê diçûme Diyarbekirê mêrgê Ehmedê ê lê berê. Destige min e gî çêbiradim hevsedê.